Bînerên têja û Xweş TV, silav û rêz, ev e bername li dûra we dê te pêşkêşkirin. Di nava programê xwe de bernamê li dûra we me behsa xweşî û nexweşiyên Ewropa kirîne. Lê bi rastî bo min bi xwe wek ku ez dibînim, wek ku ez li wê rê nexweşiyê wê gelek gelek pitir in. Ji xweşiyê tu yê. Bîner tija û xweştîvî li Ewropa bi rastî jî divêt em sade bin digel hewe da ku hît me bike. Bîneran li vê rê tu neşê digel xêzana xwe biçe di nava markêtekê, bazarê. Tu dê çî yê pare, dê zivrî, tu yê miflis. Hindî hin tiştê giran bûy, ew parê te li gel xwe birîn têra te nake. Em diçine nav bazarê. Dindik, xudanên dikana jî bînîn anku bazirgan jî bin û her wisa xelek, hawlatî. Em diçikên, em di pisyara hinde kurd a kên. Me behsa vê giraniyê bikin. Weke welê hatiye jin û mêr anku xêzan hevjînê êk ratibî li serê ku tu tewzîye dikin tu dê hindê serif bikey em dê hindê serif bikeyn da têra me biketin heta 25 heyvê. Sîk li Ewropa cara dibêjin ya bûya agir. Belê kak Korvîn, bi rengekî giştî nûke tişt hemiyê giran bûyî. Ewilin ji ber transportê û ji ber transportê duwelî ji derve û daxilê hemiyê di giran bûyî. Berî du heyva eger em sehke nevî birincî, evel sîkê dihate firotin bi 120 a. 120 a. Nûke teqrîben bi 160 sedê te firotin. Yanî çendî sedê giran bû? 50 sedê çûye ser? Teqrîben neşên bêjîn 50 sedê yanî 30 sedê, 35 sedê her tiştekî çûye. Birincê 5 kîlo mesela em bêjî new'ê besmetî 5 kîlo bi 117 kronat hate firotin li Swîdê, nûke bi 168 ye, bi 170 ye, yanî 40 kronê çûye ser, 35 kronê çûye ser. Bi rengekî giştî hemî tiştiyê giran bûye, xasen tiştê xwarinê, transport, ji ber mesaîlê Brênslê û benzînê va tişta û transporta. Bo nimûne ez şim dewergirim da tu şê baxivî. Bo nimûne kak kak Bêwar li vê rê dema Kompaniyek an ku bo nimûne xudanê markekê brandê xwe girantir lê biketin, berêngê dê dikandara û xelkî jî pê hesînin, tiştê me dê giran bît karê xwe bikin heyveka dî ev sehre namînî. Bele wesa ye bilfiil bes nûka haliyen yanî gel wextî ye yanî sidfeten yanî çêdibîtin. Te hindî vê wecbê te wecbekî îna se'reka erzan te kirî li cihê serekî û te îna vêrê ser te giran e mecbûr e tu jî ekser se'rê xwe giran key û xelk jî mecbûr e vê teqebulê bike çi biko. Û xelk gazinda dikin dibêjin ratib her wekî xwe ne û tiştê giran bûye. Teban ratib am her wekî xwe yê dimayîn û tiştiyê giran bû yanî ez sêm bêjime te ew ratibê hingî heger te sê wecbê tişta pê dikirîn û ka ev rikadê tu du wecba pê kirî. Yê di Ewropa jîn bi hizra hewe. Li çi bi serê me yê din? Hê dibêjin rojek ji roja em ji berê xwe bideyne welatekî dî çunke bi rastî jiyan ya bi zehmet ketî. Li Ewropa jiyan gelek gelek bi zehmet ketiye. Di hinûke hindek têsta deyne hewe. Bo nimûne eger berî hinûke te kîloyeka tamatê kirîba û êka bacana û kîsikê birincê çend pare ji berd ma û çend kêm kir hindî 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 wê li gel me zanin. Li li vêrê bo nimûne rast e ratibê xelkî 20 wereqe ne 25 wereqe dolarî ne. Taban nefsî wextî çîtin yanî ev 20 wereqe 25 wereqe eger tu muqarne bike li gel welatê dî nefsî tiştî lê têtin. Çi ku te jî bihayê we gelek gelekî giran bûyî. Am tiştê xwarinê, hatin û çûn, wesilatê hatin û çûnê hemî tiştiyê giran bûyî. Bu mesela transportê bo nimûne tu ji wan taciranî biznesmenanî ku ev ê ku te tişt Kurdistanê tînayîn berhemê xwemaliyê kurdî yanî berê nûkê ew çendê tîna û nûkê em çendê tîna. Transport bi rengekî giştî ez şên bêjime te ne gelek ji mêj e. Berê pêş sê manga yanî eger transport ji Kurdistanê ta Swîdê bi 7000 dolara ta bi 8000 dolara ev rûke bi 14000 dolara ye. Ez şên bêjime te bûye debil. Bûye debil. Belê. Û nava Ewropa jî dewle. Nava Ewropa jî mesela şên bime te trêle ji Polonya eger hat karê me li gel Ewropa nebûye bes ke melumat min hene. Trêle hat ya kamil nêzîkî 1700 euro ev rûke bi 3000 euro ye 2500 euro ye. Çi tam nema li Ewropa da hîn dibînin, çi xweşî nema. Jiyan li vara bi rastî jî bi xwe bi xwe ya bê tam e, ya nexweş e, ya bê sebir e, sebra me lê nayê, ya can e bi çav dema tu dibînî. Bes bi rastî jî gelek gelek ya bê sebir e. Bo nimûne kak Warvîn, ev hemşeyên bêjîn pêşiya du sê manga 21 krona heta 22 krona bû. Niha 39 krona ye. Ew kesê têtin mesela miswakî dikirîtin ne bes kaleyekî şeş kron zêde li ser vê, du kron zêde li ser vê, çar kron zêde li ser vê. Ev e yanî giştî bû meblex li ser wî kesî. Yê ku gelek gelek pê nexweş û zerarê bînîtin xelk e. Xelk e û hem bazirgan in jî. Sîk hatiye rawestandin vî haletî bes bîte guhortina parey. Kes neşê kar biket li vî dest û danî. Xul Ewropa jî nan xiramê tu kêm kirîne? Nan xiramê tu yê kêm kirîn. Xwe heger tu sehkê li mat'ama pîzza meselen wa êk qiyase hebû nûke hemiya meselen 50 xiram jêne xarê ka çend e dî fikarê wan a. Her kesê em dibînî û em pirsyar jê dikin dibêjte me tiştê giran boy û ratibêd me anko moçên me her wekî xwe ne. Ez gelek welata têm û diçim. Min hizir kir bes Swîd yan Holanda yan Fransa tenê vê gazindê dikin. Derket Ewropa hemiyê halê wê aha eve ye. Digel xêzanê berê nûke şopînkiya çawa bû û nûkeya çawa ye. Yanî bo nimûne çend pare têra we kirin bo mis çara cara dibêjin miswakê heweyê yê heyvekê. Ser hindê dimînî ka tu te çi dikirî û te bayê çendê dikirî. Çimkî esarên tiştî ferq in ji tiştekê bo tiştekê. Û digel hindê ekîd ferqiya ketiyê nuke û berî demekê. Çimkî nuke transport dîzel û ev tiştê giran bûy. Wekî ev e giran bûy, transporta giran bûy. Transport jî giran bî, tişt giran bîtin. Belê. Bo nimûne malet me Kurda li vêrê em pêdivî çi ne? Yanî bo nimûne tişt serekî tê nan serekî ye gelekî giran bûy. Belê, bi rastî piçekî xwarinên me Kurda jî ferq in ji şêt xelkekî. Nukî. Em em nizanim yek tişt çekê no. Belê rast e. Yanî meselen sifrêt me Kurda pitir ji xwarinekê li ser. Û ev e jî meselen Kurd bi xwe jî heş xwarinê dixweş dikin. Gelek newê xwarina çê dikin û ev xwarine jî Meselen gelek mukewînata û tişta pêk têtin. Vêca wekî yê Kurd tête şopîngê yan tiştekê dikirîtin, ekîd ew dê gelek tişta kirîtin. Gelek baş e bes bo nimûne Swîdiya xwarina tu wana bo nimûne hindeka niyasîn heval me ne tu jî belkî Swîdî ne spakêtekê dê çekê tu nikare selec de bo sê çar roja. Îhtîmal e. Bes em Kurd ne wisa ne îhtîmala xwe xwarina dihî nexotin ya şevî nexotin. Yê Kurd rojane xwarinê çêdiketin. Û xwarinên me jî biçek girantir in. Gelek mewada pêk têtin, gelek goşt e, bo nimûneyeke dolmê çêketin, mihtacî gelek tişta heta çêdiketin, tirşikê çêketin, mihtacî gelek tişta heta çêdiketin. Ji ber hindê eve jî çend tişt pitir bin mesref pitir e. Me tehemila vê rê dikir û em di halê va razî bûyn. Me digot em ê li xerîbiya qedê xwe dê çi lê ketin dê qetiyê çunku parekî dene me ew pare jî baş e. Nûke ser wê bêtamiyê re wê nexweşiyê de parê me jî têra me naket. Berê çar salekê me got ez çine Ewropa bûm me ku xewnekê bû. Te dît Ewropa wekî wî navî ew navê me li Kurdistanê gulê dibûy Ewropa beheşte û dê çîne hema ve cehema hema hemî tiştê heye. Nexêr ne wisa ye. Ne ne eger dibêjin em kurdî dibêjîn navekê giran e û gundekê wêran. Ne wisa ye. Dengê diholê. Dengê diholê ji dîr vê xweş e. Ev ev tişta wisa nîne nexêr. Ewropa bilekis jiyan biçe bi zehmettir e. Çunku te gelek îltîzamatê li ser pitir in. Bo nimûne îcar in, tiştê giran bîtin û divê tu şûl key jî. Eger tu şûl nekey tu derheqa va masarîfa te na. Zîra me hemiya şûl şerê min nîne. Em bêjin şûl şeref e. Rast e ekîd. Hindek şûl hebûn Kurdistanê me ji xwe nedît xwe berra biçin. Rast e. Û li vêrê em dikin. Rast e. Hîn zanin bû nimûne. Yanî belkî gelek malit me ev şûle kiribîtin vêrê. Ez behsî xwe dikim ha. Belkî min ev şûle kiribîtin. Û şûl şerem nîne. Yanî çavdana pîremêr û pîrejina vêrê geleka bi zehmet e. Zîlan bay zanîtin heke xwe ev şûl jî nekiribîtin. Melumat li ser heyîn. Yanî paqijkirina wan e. Yanî gelek bi zehmet e. Li Kurdistanê me ende cara ji xwe nedigirt ne şûla bikin. Em tê nevîr em bikin. Em bikin. Di bû diragê min ew şûlê kirî. Rastî jî wisa ye. Rastî vêrê tu îtîbara wa tişta hemiya nawergirî. Tu yê li vêrê te her şûlekî bi dest te bikevî tu dê key heseb tu dê jî ekî tu dê mihawlê key jî. Bes çawa ye meselen ekî însanê hey herêkê hedefeka ye herêk heş şûlekê diket herêk Gelekê tevî şûlî dikin û îhtîmal heye şûlê nû ke tu dibêjî dest hem yan nekevî dijî. Ji ber endê. Tiştekî zor e normal e û însan divêt yanî sehketê ew weqayetê de dijît ka yê çawa ye. Kurdistanê bo nimûne ez muîd bûm di zankoyê bi ew şûl vêrê zî bi zî bi dest min nakevît. Mihtacî gelek kiravan e, şirotan e heta tu digehîye wî şûlê. Aha gelek baş e. Em mamosta bû li zankoyê. Silav û rêz bo te Zîlan keyfa mat. Gelek caran min nojdarê gulê bûyne, nojdar in li Kurdistanê, mamostayê zankoyê ne hatine vêrê. Îngilîziya wan jî geleka baş e. Lê ew karê wan diviyayê bi dest nekete wekî karê wan ê Kurdistanê. Lazim e careka dî çûn kuliyê bixînin hîn. Hema ez êkî ji wan a me, yanî ez hatî teqrîben heta bes şehada min tedîl kirî, ez daxilî çend kursa bûm, piştî hingî yanî şeş heyva çûme zimanî, piştî hingî û hêşta jî Yanî şûlê şehada min xwe bi dest min neketiye. Çeleng eve çi goşt e? Bro eve berxiye. Eh pazıya. Nûke bo nimûne kîloya wî 124 kron e. 124 kron bine 12 dolar û çend? 12 dolar û teqrîben nîv e. Berî nûke bi çendê bû? Bi xwedî teqrîben bi jepirnot kronê me tat. Navbeyna 85 heta 90. Yani nêzîkî 4 5 dolar zêde bûne 3 4 dolar. Em şên bêjine. Ne gelekî bû vêrê? Belê bi xwedî rastî gelek e. Çimkî ekem sehketa waqiî Maaş her teqrîben wekî xwe ne û tişt gelekî giran bî. Gelek baş e. Çeleng de nebêjin kîlo goştî li bêrê erzan e. Ev e goştê bi hestî ye ha. Ne nerm e. Nerm e. Bes kemîsel nûke fransîzkî em seh kênê. Ev e exleb ev e exleb e. Ev ê em bêjin bo qîme gelek kar tînî. Nûke teqrîben 120 krona. Ev 134 a. Ev e teqrîben heta vê dîmayîkê jî min her bi heştê wê kirî 85 a. Yanî 35 dolar 35 kronê me yê çûye ser. Teqrîben sê dolar û nîv. Bo nimûne goşt û mirîşk û birinc û nan. Fasolî û mecîn û ev tişte ev e giring e me Kurda. Gelek jî gelek tu şê bêjî bes bo wer bike teqrîben şê me te not sadê hemî tiştî teqrîben 20 heta seh kronê çûye ser. Gelek baş tu xudan zarokî çend zarokê te ne du yek? Min duyê te. Duyê te xudan li we dirêj ketin. Vêrê hikmet harîkariyê diketin bo nimûne bo hemî zarokê me hemiya bes hîn bawer dikin bo nimûne 1300 dene wana 1300 em dêne medresa wa. Yani ev esas para dine biçîka. Falan. Ew nûke kemîsal min duyê teyn hezar û 1300 wek te gotî nûke ez bo her duka teqrîben nêzîkî 1600 krona dem. Yani teqrîben hemî çî carek dî bo. Kene min ne serê me banem para dine ewle. Bo min faktör gotî 1600 krona zêde. Bo nimûne heket malê de her du kar yani hevjîn pêk ve kar neken ya bi zehmet e. Gelek bi zehmet e. Bo wer bike nûke bi maaşekî te tu yê bi hevjîn bî bi zorok bî Ez bawer dikim heta 25 hevê ku digihê heke te sêwre hebî to. Çimkî dîzel bi 18 me dikirê 19 heta 21 û ev rûke min kirî teqrîben nêzîkî 25 26 krono. Ev dîzel. Eh. Û benzîn jî hêşta giran. Benzîn jî pîçek erzan te ji dîzel bes em dîzel. Û zikatê den. Û temînê jî den. Temînê zikatê den pa bijlî teslîhê. Yani temîn û zikatê bê tu bide heger tu nedeyî Di polîs ser ter ser cadê bibînin çina bî tu pajû û di xurame bî tu. Belê. Gelek dibêjin mane ji ber şerê Okranya wisa tişt giran bû. Berî şerî bawer bike giraniyê dest pê kir. Geleka gotî mane dolariyê giran bûy lema tişt jê giran bûy. Berî dolar giran bît bawer bike sîk li Ewropa tiştê wê gelek gelek giran bû. Hindek tişt hene giring in. Çi tu li Kurdistanê bî, çi tu li derveyî Kurdistanê bî, taybet bi malê xwarin hindek tiştê tên rojane em bi kar tînîn. Ew tiştê em rojane bi kar tînîn a ew gelekî giran bûyn. Em wisa fêr bûyne, wisa mezin bûyne ku di jiyanê de her yek di rizqê xwe xwed. Soran ji genc me yên Kurd e. Soran xelkî çi yên derê tu? Min xelkî Hewlêrê bi xwe. Hewlêrî. Belê. Ay maşallah. Hewlêr jî paytextê me ye. Em em wisa fêr bûyne ku di jiyanê de her yek di rizqê xwe xwedin. Kes me nizan ka rizqê wî di kî de ye. Soran vî say ciwanê biçîk ve karê xwe li Swîdê diketin. Em gelek gelek spasiya wê tên ku ev kem tayden de fîkarî. Hindik babet hene divêtin em gel Soranê biaxivîn. Soran ji wan kesan e ku dê ew baştir bo me bo me wekû bîner me tê gehînîtin ka bike li Ewropa çend bazar giran bûye, çend nan giran bûye. Soran wa bizanim lêre li Ewropa ew yanî Kurdan û Ereb Şerqî ke lêre ejîn nan ştikî serekî ye bo hemû. Ekîd ekîd xala war bî nan ştekî serekî ye leber wê pêdawîstî te ya rojane ye debî hemû roj bekarî bên. Ê me wekû Swîdyekan nîn yanî Swîdyekan hemû rojek naxwin. Na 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 ê me hemû wa fêr bûne debî her bîxwin nanekê her legel bê. Gelek baş e. Soran hemû xelek alin nan giran bûyî te sebeb çi ye? Ekîd ekîd xala war bî nan nan bi şêweyekî am li hemû dinya giran bû xaseten lêrane leber wê ماوەیەکە تووشی ئەوەی هەڵاوسانی ئیقتسادی بووە بە هەم وڵاتانی ئەوروپا. ئەوروپا و تایبەت سوید. بە تایبەتی سویدیش لەبەرئەوەی پەنابەرێکی زۆریش ڕووی تێکردووە و ئۆکرانیا و شەڕی ئۆکرانیا و ڕووسیا هاوکێشەکانی هەموو گۆڕی بەڕاستی. گەلێک باشە بۆ نموونە ئێستا بۆ نان چێکردن پێویستی چی تۆ هەویرە؟ ئەکید پێویستمان بە ئاردە، پێویستمان بە خوێیە، پێویستمان بە بابەتی ئارد زۆرە. ئێمە بژن هەویر تڕش. هەویر ترش ئێمە چ ئەڵێن بە سۆرانی؟ ئێمە پێی ئەڵێن خوبرە. خوبرە؟ بەڵێ. خوشە خوشە وەینا گەلێک باشە ئەو غاز. بەڵێ ئەکید غاز غاز مشکلەی سەرەکیمانە بەڕاستی غاز و ئاردە لەبەرئەوەی ئیشی ئێمە بە ئاگر دەکرێت ئاگرەکەش یان غازە بە ئەوروپا نەوت نییە. بۆ نموونە بۆ نموونە نانێکی وا. بەڵێ. زەحمەتە لە سوید ببینی زۆر زەحمەتە یعنی ئاسان بڕاستی بە سانایی بە ئاسانی ئەو نانە بەدەست و ناکەویت. ڕاستە ڕاستە. نانێکی وسا پێش ئێستا بە چەند بوو ئێستا تقریبا بووتە چەند؟ وەڵی کاک وارڤین لە بۆ نموونە وەری بگرین ئەگەر ئێستاکە پێشتر بە چوار کرۆن بی ئێستاکە چۆتە نزیکەی هەشت کرۆن حەو کرۆن یانی بە دوو قات بووینە دوو قات بۆ هەرێ وەڵا. گەلێک باشە ئەمش بیر نەکەین ژیان لە ئەوروپا هەمی هاتێ گۆرین گۆرینێ تو چ دانە؟ وەڵاهی خاڵە وارڤین باش هەر هەموو بابەتەکان گۆڕاوە. لە ناحیەی ژیانە ژیان زۆر قورس بووە بازار کردن قورس بووە کری خانوو هەزمەی سەکەنە خانوو دەست ناکەوێت کارەب کارەب لە بەرنامەیان هەیە سەری ساڵ ئەوەتە ڕووسیا دەڵێ غاز و ناچین بۆ کوردستان من و تو بۆ ناچین وەڵڵاهی حەقیقەت وەڵڵاهی ئێمە خشیمینە بەخوا زۆر بەخوا ئێمە خشیمینە لێ ئەم لێرە چاکین برا گیان وەڵڵاهی منیش نازانم شتێکی دی شتێکی دی گەلێک گرنگ سۆران کوڕێکی زۆر ڕاستە وی سەریحە زۆر سپاس بۆ وی لە ئەوروپا بەڵێ. نوکە خۆمە ئیقامە ژی هەبیتن بەڵێ. هەند زەحمەت کریە کو ئیقامە من نی بکەن ئەکید. یان ژی بکەنن ئیقامە دایمی. بەڵێ بەڵێ ئێستا بەهام وڵاتانی ئەوروپا لە بەرنامەی ئەویانە هەر ڕێژەی پەنابەر وەرنەگرن بەڕاستی سفری کەنەوە من بەخۆم پێشتر لە ئیتالیا زۆر ژیاوم و مشکیلەی ئەوەیان هەیە پەنابەرێکی زۆر ڕوویان تێکردووە بەعام ئێستا حزبە حزبە چەپڕەوەکان حوکمیان گرتووەتە دەست بەرنامەیان ئەوەیە ڕێژەی پەنابەر عنسوری بەڵێ ڕێژەی پەنابەر سفر کەنەوە بەڕاستی وەرنەگرن لەبەرئەوەی لە سەروانیش قورس بووە ئیشیان دەست ناکەوێ ئەوانیش تووشی کێشەی سەکەن بوونە خانوویان دەست ناکەوێ هاتوچۆ قورس بووە بازارکردن قورس بووە. ئیتر با بە شێوەیەکی عام لە پەنابەر بێزار بوونێ. بەڵام بەڵام کە ئەشیائی وا ڕوو ئەدات کوردستان لە بەردلی ئێمە زۆرتر شیرین دەبیت. ئەکید وانیە؟ ئەکید. با با ڕاست بین لەگەڵ بینەران. شام شەکرە وەڵا شیرنترە. وانیە؟ ئەکید. تۆ ڕۆژانە چەند نان دروست ئەکەی؟ شۆ. وەڵڵاهی ڕۆژ دەزانێ شەمۆ یەکشەمە بە عام ئیشمان زۆرە نزیکەی 1000 نانێ دروست دەکەین. ماشاءاللە بەڵێ. ماشاءاللە. بەس خەڵک گازندە ئەکەن. بەڵێ. گران بووە. ئەرێ وەڵڵا بە عام ئێمە ئەخە لەسەر ئێمەش قورس بووە دەبی ئێمەش سعرەکەی بەرز کەینەوە لەبەر ئەوەیە. بەعام قورس دێتە بەردەست شتەکان ئاردە غازە ئاوە کارەبایە هەموومان لەسەرمان قورس بەڵێ. سورانی جوان و ئاخفتوینە ئاخفتنی گەلە جوانن زۆر سپاس بۆ تە. خاڵە وارڤین گەلە بەخێر بێن سوپاسی کەناڵ کوردستان 24یش دەکەین گەلە بەخێر بێن سەرچاوم. ئەمی ڕاستیەکی بە هەوێت دیار کەین سەر حاڵا ڕا. ئیقامە ژی نەما، ئیقامە ژی گەلێ bi zehmet kirin. Dema penaberê tê têverê û daxwaza mafê penaberiyê biket, belkî hezara êk mafê penaberiyê werbigirît. Jiyan li Ewropa em fêrî hindek tişta kirîne. Ew tişt li kulturê me Kurda de nebûyne. Me hindî xwe dîtiye merdîn, hindî me xwe dîtiye xelek têne malat me û me mêvane hebûyne. Li vêrê dema Kesek bête mala me, bizane em di wê rojê mesrefî kên, lindê tişta dihîne ber singê wan.